Semsûr, bajarê dîrokê, paytextê şaristaniya Komageneyê, bi xelkê xwe, bi bîr û baweriyê xwe, wek baxekî gulistanê rengîn, nifûsa wê niha gihiştiye 250 hezaran. Semsûr, gula Bakurê Kurdistanê ye. Navê wî yê berê Xisnê Mansûr. Hindek jê re dibêjin Adiyeman lê navê wî yê herî xweş Semsûr e ku ji gelek medeniyet û şaristaniyan re mazûvantiyê kiriye. Gera welatê me li Semsûrê. Bajarê Semsûrê bajarekî dîrokî ye ku ji şaristaniya Komagene ku ew jî wek konfederasyonekî kurdî yê ku ji wan re digotin Zilanî. Jixwe du konfederasyonên mezin hene ku kurd ji mil û zilan miteşekîl in. Semsûr cihekî bi wê rengê ye ku ji şaristaniya Komagene re mazûvantî kiriye. Heke ku hûn bi aliyê derdorê wî de çûn, bi hezaran şûnwarên qedîm yê ku ji şaristaniya Komagene mane hûn şahidê wan dibin. Ji navenda Semsûrê em berî bidin wan şûnwarên qedîm ka bajarê Semsûrê çend cihekî dîrokî û tarîxî ye. Ewliya Çelebî dema ku behsa kelha yê Semsûrê dike dibêje ku ji aliyê Hesenê Mensûr ve hatiye çêkirin ku ez niha li ser vê kelhê me, kelhekî ne zêde bilind e lê em bêjin hemû bajarê Semsûrê bi awayekî dibîne. Li ser lêkolînên şûnwarnasiyê Sebebek ku dibêjin Xisnê Mansûr ku ev kelhe ji aliyê Hesenê Mensûr ve hatiye dirustkirin û kesekî bi navê Hesen ku ji eşîra Mensûran bûye vê cihê li Bakurê Kurdistanê dirust kiriye. Ev melûmatên yê dîroknasên kurdewar in. Li navenda bajarê Semsûrê xanekî heye, xanekî bi nav û deng e ku jê re tê gotin Xana Xwê. Ku ev xan xanên dîrokî ne li bajarê Adiyemanê jî îro kavil bûye. Yanî tiştekî nemaye. Lê belê xelk têne li vê derê ji bo ku zemanê xwe derbas bikin. Hindekî rûniştine ji xwe re lîstika dilîzin, hindekî rûniştine wiha sohbetê dikin, sohbetê wan geş e. Û tu baş î înşallah tu li vî xanê rûniştî kêf kêfa te ye. Hal çi ye rindî tu baş î zarok çawa nin? Ê rind e zarok çi bes. Dinya çawa dibore mamo? Dinya çi dinya işte hoy em Dinya doş dibe ji bo çi? Doş, boş e. Dinya berê xweş bû yan niha xweş e? Dinya berê xweş bû. Berê çi hebû ez benî? Berê gî hebû, namûs hebû, şeref hebû, merhemet hebû, wijdan hebû. Niha tu tiştekî nemaye. Tiştek tune, tiştek nemaye. Wey babo. Pere heye. Berê berê jî qîmeta pera tune bû qey. Berê qîmeta pere hebû, însana göre qîmet hebû. Mamo tu jî gilî gazincî, gilî gazincê te jî heye ji êmeniyê ya mamo gorî yê spî û şalvarê wî maşallah pir bedew e, pir rind e jî maşallah. Simbêlê te. Xalo bi xwedê tu rind î nizanim. Yanî tu rind î. Rindaya te de qet qisûr tune ne. Îja. Ax topraxa biningê rinda me biro e ne rind e. Berê qîmeta çi hebû niha çi heye? Berê qîmeta meriya hebû. Erê. Qîmeta Xwedê hebû. Niha teze tune. Ku niha tema ku min got va geye. Ku qîmetê Xwedê hebe fêde faîza naxwe. Erê. Her emrê Xwedê ki fêde û faîz eger helal e dê me ki rast e. Ê dixwin çima min qîmetê Xwedê nakin. Ê hev du nakin, ê extiyar gencê nakin. Rew rûniştinê xwe erketê xwe tiya doğru tune. Law li bavê re ney doxriye, bav li ewliyê re ney doxriye, cîran li cîrên re ney doxriye. Xalo hinekî jî dibêjin berê zehmet bû, tade bû, cefa bû. Bira ev cefayê bi cenetê no ev cehenema wî zemanî bi min. Xelkê nizam. Cehenema wî zemanî bi cenetê no. Li cenetê no pir rind in. Hewê genim xetî zonî, genim gen buxda. Sevê çi wayayê? Xalişiye hewê genim. Ê aktualê din te dê du poş merzon kê di vir lê kirina. Te nedê te vir hada dî lê binere. Ewa sewê çi bû? Seva çi bû? Sewê ortaqiyê bû. Tev ortaqi dikirin û qezencê xwe radikin pere û pûl bû, cew û genim û çi wî zemanî genim li hev par kirin. Bi qinata bi telma ha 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 hat li hewkê sekinî. Wî got bira va hewa te we dî got bira ya te we got na em dikin ortê re bi du cakînî her ke me nîvî hewe. Loma ortê hewê genimê aha qelişî. Here niha tu ma ke tenekî re ortaqiye bike. Ortaqiye. Belê. Te vir binkî ter bike li paş te vedane ke tu to têvî. Salê tu. Sala me 80 ye. 80. Mesela tu wextê Xortekî wek min li ser xwe bû tu xortekî çawa bû? Min xwe nom ez çûm ez oy min nom. Ay nom. Te got çi xortaniya wî çawa bû? He? Xortaniya wî çawa bû? Xortaniya xwe vê inkê o fikrê xwe li na dîsa rintir bû. Temiz insan. Ya li vana gin nizanin. Tiştekî na tu dî qet tiştek tune tiştekî na lê bere rintirê jî heye. Çi heye mesela? Na teze ki di milliyet ke de parçek reza talebe na tu ucî kût bikin nalin hewk tirin nakin. Berek 3000 mev rezî bûm û ged dizi şevê hev tirî hev diçin ya. Tobi o na ew li wê rintir e. Ateş. Tey xwe got, tey xwe got ji dor. Hingê kamyon otobûs hebû. Taksî hebû. Niha taze kî kamyonê bila kel me dikeve dolmişê dê here noke te bike. Hingê milet aha bi kera peya jî dû hev bû. Yek nokê radûvir jî xwe zef nokirî dudiya diçû nok dikirin, tiri dikirin. Nebza siyasetê jî, nebza ekonomiyê jî, nebza hemû her tiştê jî li vê derê davêje. Ev der xana xwe ya bajarê Semsûrê ye. Gundê Narincê ji vê derê dixuyê. Gundê Narince gundê Osman Sewrî ye ku Osman Sebrî rûspiyê Kextê bû. Rehma Xwedê hezar car lê ez bêjim rewşenbîr, ez bêjim şoreşger, ez bêjim dîroknas, ez bêjim hafize û gencîneya memoriya Kurdistanê. Osman Sewrî rehma Xwedê lê 1950 de ku ji dayik bûbû û navenda eşîra Mirdêsiyan bû Narince. Û yanî jiyana wî bin xetê û ser xetê ji xwe hemû Kurd dizanin û ew şahnaziye ji bo hemû Kurdistanê. Gundê Osman Sebrî li vê texmê dikeve ku Osman Sebrî bi jiyana xwe, bi hebûna xwe, bi şoreşek ku wî jî piştevaniya wî kir, şexsiyetekî gelekî muhîm e. Îja bizanin wende kextê. Pirsa Mirdêsiyan bikin, pirsa rovên Osman Sebrî bikin, piştî ku we nas kir, îja derheqê jiyana wî de, xebata wî de, Bila malûmatê we hebe ku niha Osman Sebrî mam Osman Sebrî wek Hecî Mûsa Begê Xwêtî wek Hemzey Miksî ew rewşenbîrên ku li bin xetê gundê Dirbesiyê niha medfûn in. Ez behsa wî dikim. Narince bila di bîra we de be ku li Kolika Semsûrê ye. Niha ku ez bêjim komagene dê yanî gelek Kurdê me bêjin ev behsa çîkî heşk çî köfteyê dike falan fistan yanî em bi tabîra xelkê bêjim yanî belkî her kes vê navê bi vî awê dizane ji ber ku niha bûye sektorekî ticarî lê ez qet behsa wê yekê nakim yanî mijar û babeta min qet ne ew e ez benî ez behsa Ez behsa mîrîtiya dewleta şaristaniya Komagene dikim ku navenda wî paytextê wî Kextaya yanî Kolika yê Semsûrê bû ku ji 2000 salan zêdetir e li vê derê hukm kir û ev şûnwarên wan e. Qereqûş belkî hinek bêjin Mehdî qey navê Qereqûşê çi ye? Qere bi Tirkî ye nexêr qere ji xwe ne bi Tirkî ye. Qere mesela Qeredax dibêjin. Qerejdax dibêjin, Qerequş dibêjin. Yanî Qere ji xwe bi kurdî ye û Qerequşî bi kurdî ye. 15 kîlometre ji Kextê ji Kolikê dûr Tumulusa yê Qerequşî ye. Ev der cihê goristana malbata yê mîrê Koma Genebî ye. Li vê derê çar stûn wek hûn dibînin. Yek şêr e, yek yê Herkûl e, yek yê Qereqûş e û yek jî yê ga ye. Ama gelek Kurd bûne 100%. Walla Kurdê Zîlanî ne. Kurdê Zîlanî ne erê. Çunkî her tiştî wan bi Kurdî ye. Yani navên war û wargehên wan, tiştên wan hemî bi Kurdî ne yani. Bi qasa ku em tê digihêjin bi Kurdî ne. Dema ku em behsa bajarên Bakur dikin em dibêjin rengîn e, wek baxekî ye, wek gulistanekî ye, ne tenê rengekî. Ji rengekî zêdetir reng, ji dengekî zêdetir deng û ji bêhnekî zêdetir bêhn tê ji vê welatê ji ber ku ev wek gulistan e. Li Semsûrê Çi sunî, çi elewî, çi deng û sewt û rengên cuda hene û ev jî zengînî û dewlemendiya me ye yê welatê me ye. Ez vê jî bêjim yanî gelek xozanên me yên elewî hene deyîşan bi tirkî dibêjin. Lê Apê Ûsif demê xwe jî bi kurdî dibêje. Ji bo wî ji xwe em tu bûyî şahnaziya vê welatê. Metafat, metafat çiqa, çiqa îşê wê zor e, çima, çima îşê wê zor e? Meriv jina hunermenda be zehmet e, zor e ne xwişka? No, ne zor. Wala zor e tu nabêjî. Kî bêje kî nebêje dertê televîzyona xelk lê temaşe dike wê dengê xweşik man qet kumreşî jê nakî yanî. Erê min jî bawer kir tu. Tu bêje. Wala ne. Hûn çi hebin? Em kurê û pî hebin. Domam û pismam ne. Tu jî baro nekî? Ez jî baro nekî. Ê de baş e. Çawa ne ev e çend sal e we bi hev re derbas kiriye ma we? 37 sal. 37 sal. 38 sal. Çawa de xweş derbas bû xwişka min yan? Ê xweş bû. Tu sorim tune. Ya jî tê bêjî ax ax ka wê qemera bigire ez 37 sala çi min çi kişandiye ji destê tê wisa bêjî yan na? Na na na. Wellahî abê wisa bêjî. Muxtar niha em rastî ji hev re bêjin. Berê berê xelkê ji muxtar hez nedikir. Doğru hêvim. Rast e yan na? Heta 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 kilaman stranan ser wa digotan. Erê ew jî digotin. Digot hey muxtaro muxtaro mora muxtar. Jaro. Ne Yani min nediye. Em nizom yani min nediye ki ser min kilam gotina ki nam diyor. Min e bota Belki hema pişt pişt te ku keta wan û delala li ser te jî digotina rast. Ê duo jî digotina. Tu çi dibêjî yan li ser muxtar yan muxtarekî ne wisa muxtar xelkê jê hez dike belkî abê wisa yan. Duo ki duo. Bu muxtarê bê dawnçe ye. Damonça te tune ne? Ê baş e em dikarin serbest serbest were balê te. Temaşevan hêja. Û baronekî yek tiştekî wî xweş heye ku wekû min got demê demên yê semahê bi kurdî dibêje. Ser vê erdê ravin deme ravin deme Hûn rûmanin ser vê erdê ravin deme ravin deme Li xayîna mekin xeme li zaliman mekin xeme ravin deme ravin deme Dem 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 piro dem dem Rava deme heq biwine Rava deme xa biwine Rava deme heq biwine Ya Ali medet mürvetli te ya Muhammed.